Bînerên hêja muzîk beşeke serekî ye ji kelepûra kurdî, ji ber vê yekê jî gelek ji muzîkjen û hunermendê kurda xebatên xwe li ser dikin û şêwazeke taybet pêşkêş dikin da ku kesên biyanî jî vê hunerê nas bikin weke grûpa Danûk ku albomeke nû derxistiye bi navê Morîk. Niha Ferhad Feysel serkêşê vê grûpê bi me re ye li rêka Skype da ku em hinekî roniyê bînin ser xebata vê grûpê û çalakiyên wan li taybetî jî li welatê Ewropî. Gelek spas Ferhad tu bû mêvanê bernama Heftreng. Ez çavên mamoste gelek spas ji te re. Ferhat Pêşî ez bêjim pîroz bi ev alboma we bi navê Morîk navekî pir balkêş navekî xweş e. Min dîzayna wê jî dît dîzaynekî gelekî modern nûjen û balkêş bi rastî. Dixwazim hinekî tu behsa pêşî vê albomê bike li ser çi hatiye avakirin û şêwaza we jî hinekî we tiştên nû derbasî vê albomê kirine. Belê. Alboma me bi navê Morîk me 2020 de dest bi vê projeyê kir rastî. Ev projaya perçak bû ji lokelînekê min dikir. Muzîka Kurdî li Ewropa çi xwendin ser çêbûne ez derbasî rûpelên University bûm ez digeriyam rastî. Ez û hevjîna xwe Maria Delmar wê ev ortulê rekordana dîtin ser rûpelekê di Methefa Vienna de û hinek ji wan Methefa Berlînê bûn. Di stran me Berlînê anîn û di stran ji Vienna. Ev stranana 1902 de hatine qeydkirin û 1912. Yanî gava me pirsa me li wan guhdar nekirine. Ser wek min derser momê hatine qeydkirin û ji bo me kirin dijîtalayiz rastî. Yanî kesî berî me lê guhdar nekiribû ev stranan. Do ji wan lewje ne, rengekî ji wek dibê olî yê ji stranê, krîstiyan e. Teratîlên krîstiyanî dibêje, yani çîrokekî pir xweş e bi rastî, dûr wê bi kitêbekê dake xwalên ser kar bikin. Lê me stran anîn û me ser wan me hinkî kar kir, bi rastî me karin rengê danûk hewl didin dibêjin tenê bûn. Bê bê muzîk bûn, me muzîk ji wan ava kir di hingî cîna de û me ji stranên folklorê aliyê me yî rojava jî me çar pênc stran ji wê dikên me me hev re bû weke mîksekê ji stranên kevn stranên me yî ê dîrokî yanî Belê. ê ki me xwe re Belê. Belê ji bo grûpa we bi navê Danûk, navê jî rastî balkêş e Danûk Ew genmê ku di havînî de xelk haziriya xwe dikin ji bo zivistanî ku çê dikin gelekî naskirî di nav Kurda de we ev nava neqandî. Ev grûpa we ez bêjim xebatên ku hûn dikin weke dizanim jî ku hûn ne li ser hevdû ne. Her hinek ji derkê tên wextê hûn karekî dikin hûn digên ser hevdû. Hinekî çalakiyê we çawa derbaz dibin? Taybet ku hûn ne li cem hevdû ne, hûn her yek li aliyekî yê. Çawa ev xebat dibe û danûk em bêjin îstratîjiya we ya muzîkê ya hunerî çi ye? Rastî me destpêka danûk 2015 de li Stenbolê hebû. Yanî ez û Hozan em zarok em ji zarokî de hevalê hev in û me xwendiyê yanî û me li wê dekê dest pê kir bi bi xortekî ji êla Erbanê dixist Fêsel û keçika Umer li Meyê dixist Gul. Me li wê dikê dest pê kir. Lê piştî ez derketim em hatin Ewropa yanî li vê dekê di vê came belkî cî hat guhertin bi rastî lê nû bû ser bêtir ser înternetê em hevdû dibînin ya em pirsa hev dikin lê gava me dest vî projeyê kir ez demekê ez û Hozan em me li Holenda hevdû dît me hevdû dît yanî me yeko yeko wilo ez wek li bajar ji Amsterdamê çûm Elmanya û ji Elmanya em çûn Îspanya li Îspanya me grovek mezin bi hev re kir me gropa me hevdû li wê dikê dît û me li wê dikê qeyda xwe jî çêkir yanî ya muzîsyenekî bi nav deng bi rastî navê Michael League e bandekê li Amerîka girtî bi nav caz dişixulin 4-5 Grammy stendine Grûpa wê navê wê navê wê Snarky Puppy belkî nas dikim mamoste. Caz dişixulin wana. Wî jî bi rastî mar li bêzê kir. Yani stylek wek wê rengekî dengek me dixwest em çêkin di vê muzîkê de. Dengekî Kurd be. Yani wilo kurmancî be bi rengê xwe û bi muzîka îro hebe. Nêzîkî muzîka îro çilo tê guhdar dikin. Belê. Belê Ferhat tiştekî din ana balam dikişîne em dizanin weke Kurd yanî ku gelek sponserê hunerî tune ne di nav Kurda de kêm in ne wek welatê din in. Grûpekî wek grûpa we got yanî herek ji aliyekî hûn her bi zehmetî heya ku hûn tiştekî li dar dixînin. Çawa hûn karin vî kara bikin? Kes alîkariya we dike ji bo van karana bi taybetî jî heger konsert bi ya albûm bi? Ana karê me kir bi rastî albûm û ev ana tevgera me gemliyan em karin konserna çêkin em hevcîna li hemdû bên bi rastî me ti alîkarî ji wek tu bêjî alîn kur nedîtin lê me me alîkarî ji wek tu bêjî ji Art Council a Brîtanya û hunerê wê alîkariya me kir. û albomê û me alîkarî jî UA Stenbolê haberî wan jî alîkarî kir me re. Yanî ji bo em karibin keda nû ked bibînin em rova bikin wek wê ez karê xwe bikin yanî xedma nas bikin wan alîkariya wî. Belê. Di alîkarî da Stenbolê. Bes wan Yanî wilo na. Ti ti Belê. Nizanim. Min min ez dixwazim vê yanî tu kesekî got tu kar dike dixwazim vê pirsê ji te bikim. Çawa Kurd karin alîkarî bikin? Yanî Kurd heqwasa li Ewropa ne, jimarek mezin li Ewropa ne û Kurd ji hunerê ji muzîkê pir hez dikin. Lê nizanin heyanî ana hîn ew girêdan çênebûyî ku karin piştgiriya muzîkjenê xwe bikin. Wek sponsor bi, him jî ya jî wek rêxistin bi, wek partiyên siyasî bi, wek kesayet bin jî. Çawa di nerîna te de li gor tecrûba te got tu demekê li Tirkî mayî, tu li Ewropa yî, tu nav xebata muzîkê de yî. Çi çi lazim e ku piştgiriya hunermenda bibe ji bo ku berhemek baş û serkeftî li pêş xînin? Vê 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 yanî alîkarî bide muzîsyena bi rengekî nû. Muzîsyena pêşî yekînê çi karî dikin, çima vî karî dikin. Û a dua gi berê van sponsera bide yanî berê xwe bidin van xorta gi nas bikin gi ev muzîk dikare cîkî jiyanê bigire ne cîkî meselen nav kurda de belkî kêm jî bes di jiyanî de jî em kes me nas nake yanî di berê di aliyê polîtîk de em belkî ji me were dinya ji me lê bi rastî tînê jiyana a mirovê zikakê ki dikare biştexile nas nakin. Di riya hunerê de helbetê milet hebû nav. Berû vê mirov ta riya hunermena gişa hunermenda gişa girî ne ne tenê muzîkê, şanoyê, nîgaşê ev rengana giş karin karin me bidin naskirin elbete. Belê. Hunera a gide hekê ana min festîvalekê ne yanî yanê gişî têne em li Portugal bi rastî û sibê kontera me heye. Yanî dinya li vê dikê xelk jî gelek rengan e. Tu dibînî wilo nû tu jî nav van renga de. Tu jî rengek ji van rengê jiyanê divê tu pê serbilind bi, divê tu pê bawer bi, divê tu jê razî bi, tu pê xwe pê bibîne. Avaya bi rastî di nav miletê Kurd gişî de li gel şinare ye ne ji ji mirovê ê bi bi çand û hunera xwe xwe bibîne. Belê. Wê nas bike, xwe pê bibîne. Yani qedrê yê nas bike. Ew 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 ji me re. Berûla em em dan. Belê. Gelekî xweş. Belê. Belê Ferhat, belê Ferhat gelek gelekî xweş got vê kara dike tu jê ve negeriyayî serkeftinê ji te dixwazim. Û ji bo te, ji bo grûpa Danûk jî û endamê grûpa we got hûn bi vî rengê xweş Hûn strana kurdî pêşkêş dikin û ev hezkirina te bi salan ji bajarê Hesekê hetanî Ewropa te bi xwe re hilgirtiye, serkeftinê ji te dixwazim her şad û bextewer be.